یەکیتیان نویسکارên Kurdistana Sûriyê ku dibêjin helkeftan daxistina Kongreyê Şeşemî ne. Kurd xwedî rûmetin regezên avakirina welatekî Kurda ji van tiştandî. وەک نویسکاریا کوردی وەک پرتوکên کوردی niha min gotina xwe jî digot yanî dehan belkî bi sedan pirtû derdikevin pirtûkên kurdî lêgel û ew pirtûkê han yekê ji wan karî bû xulana kurdî te bide karî bû bibe raya giştî te bide yan jî mijarekê hestiyar te bide nivîskarên me pir in lê hinek yan jî ez bêjim gelek ji wan hinek bin eba siyasetê û partiya de ne hêvî heye ku em karibin rokê ji roja ev nivîskarê hanê bi vê ebê dirkevin û penûsa xwe azad bramanê xwe azad binivîsînin. Lê bêguman duwarê rewşenbîriyê û çandê hîn, zûye, yan jî ya rast weke gopal mixabin ji ber bi sedî sala eger ne hezar bin çewsandinê ser miletê Kurd astengiyên gotê re derbas dibin tevlîhevî çêbûye di navbera nivîskarî, siyaset, rewşenbîrî heta niha îro roj mixabin nivîskariya Kurdî dibin bandora siyasetê de ye û ez tim û tim dibêjim nivîskarî asta herî bilindiya wê nake ye ya êro nakin ya goronayiyê naşî millet dikin ev divê nivîskar li gor vî erkî bin ne girêdayî bin bi vî fikrê siyasî cuda bin ji siyasetê tevî eger partiyên siyasî de bin ez nabêjim mafê waye lê weke nivîskarî weke rewşenbîrî hestê miletê Kurd ew ê herî her li pêş bê piştî vê dibistan rêveberiya xwesar û vekirina dibistana û tiştek gelek yanî me gelek dibistan dikê dîtina ev nifşê nûtên gov Kurdî dixwênin Kurdî nema ew peyvê erebî tiştê dîtir li cema nake heye ev tiştekî gelekî giring e tiştekî gelekî giring e dîsa jî ez xwezî bikim û têne bi ser nivîsandina bi zimanê Kurdî de. Çandawî rastî çewsandin